Sêmîn pêşbirka çîrok û helbestan a Şehîd Deniz Firat. Pêşbirk ji aliyê Yeketiya Xwendevanên Azad yê xayvetê li darxistin. Pêşbirka îsal ji bo bîranîna her du şehîdên xweş ku bira, Şehîd Sarîna û Şehîd Zindan tê li darxistin. Pêşbirk di 22 Nîsana 2017 de dest pê kir. Kesên bixwazin beşdarî pêşbirkê bibin, divê heta 25 Hezîrana 2017 berhemên xwe bişînin navnîşanên li jêr hatin diyarkirin. Merasîma sêmîn xelatên wêjeyên Şehîd Deniz Firat wê di 8 Tebaxa 2017 de li wargeha penaberan a Mexmûrê pêkewere. Zimanên tevlîbûlê ji zimanê Kurdî Zaravayên Kurmancî, Zazakî, Soranî, zimanê Erebî û Tirkiye. Mercên pêşbirkê divê berhem beriya pêşbirkê li tu cihînê hatibe weşandin. Beşdar dikarin di beşa helbestan de herî zêde bi du helbestan û di beşa çîrokan de jî bi çîrokekê beşdar bibin. Beşdar divê berhemên xwe tevî kurte jiyana xwe, herî dereng heta 25 Hezîrana 2017 bi rêya îmeylê bigihînin destê me.